Li destpêka derçûna biryara çêkirina karta zanyariyan xelkê pêşwaziyeke baş li vê biryarê kir ji ber ku ew tê baweriyê dabûn ji bo çêkirina her miamelekê li dam û dezgehên mîrî dê ji komeke belgname rizgar bin û ew karta zanyariyên di cihê hewan hemû belga girtin. Lê cihê daxê babet hemû berovajî derçû ji ber ku noke li piraniya dam û dezgehên mîrî bo her karekî fermî hemû belgnameyên caran dihêne xastin û hebûna kartê zanyariyan biçû naçitin. Ev ê çendê jî welatiyên parêzgeha Duhokê dilgirankîne û dibêjin jî ku ew karta zanyariyan barê wan girantir lê kiriye. Bîtaqet Me'lûmat dema bo me çêkirin gotine me eva bo hemî şolê bo bîtaqet sekine bo ne mihtacî bîtaqeta mîniyê li gel xwe rakî hema ew tenê dê hemî şolê te meşîn bes her wek her ew her nefs şî ew her hemî tiştê me li gel me ne û nameşit çi şolê me êla hemî tişt bi te re bin. Pêdivî va bi karta zanyariya merem pê ew bû ku bi sanahîkirina karê yan bi rêveçûna miamlêt hawlatiyan ku pêdivî ev e biba rêxweşkirinek yan bi sanahîkirineke karê bi welatiyan lê ev e dîsa bûye bargiraniyeke dîtir yan karekî dî bi zehmettir ê xistiye ser hawlatiyan yan şolekî zêdetir ê xistiye li ser ev e jî bûye bargiraniyeke dîtir û her merem pê ew bûye nizanim ya şime kar bi zehmettir lê hatiye şîna bi sanahîtir lê bêtin. Ez êkî ji wan me hawlatiyek, meselen diçime daîrekê dibiştem ka bîtaqa xwe melûmata dide me vê, dibiştem kare teyîda muxtarê bîne. Ê baş e ew bîtaqa melûmata hemî melûmat daîreka resmî ye û merkez tabi'ê şertê ye û tabi'ê hemî tiştî ye. Vê gavê çar cinsî af min, bîtaqa erzaqê af min, hewiya daîre af min, her tiştekê bitin dibiştem min here teyîdekê baş e ew bîtaqa melûmata ew zehmeta ew teswîra ew mesrefa ew hemî ji ber çi bû? Sebaret evî babetî Serokê Encûmenê Parêzgeha Duhokê da diyarkirin ku pêtiviya û karta zanyarên kara şûnê hemî belgên din bihête bikar înan û berovajî vê çendê jî ne yasayî ye. Dîtina min pêdiviya hemî rêveber ew ê kartê Yanî îtîmadê li ser bikene ve wek karte bedîl e bo hindek wan belgenama û kêmkirineke ji rotînê jî. Karpênekirin bi dîtina min hem xemsariyeke hem serpêçiyeke tête kirin. Her sebaret evî babetî û gihandina nerazîbûna welatiyan tîmê kanalê Badîniyan sa seredana rêveberiya nivîsîngehên zanyariyên parêzgeha Duhokê kir. Lê rêveberê rêveberiya navbirî çû lêdwan nedan û gotî me maf nîne em çû lêdwana bideyne ragihandinê. Dirustkirina karta zanyarî bo welatiyan merem jî ew bû bo kêmkirina rotînê. Dîsan bo senahîkirina rêvebirina miamelên welatiyan. Lê gelek caran welatî dibêjin ku ew karte jî bûye bargiraniyek bo wan. Dîsan gelek cihan jî ew karte bi karteke sotî tête diyarkirin. Ekrem Derêj Kanalê Badînan Sar. Duhok.